Dirust li piştî salekê, anku li Tîrmeha sala 2019 projeyê tapokirina xaniyên zêdegavî ji layê Perlemanê Kurdistanê ve hat bipesinkirin. Biryar hat bûdan mîkanîzmek bo rêşêwazên tapokirinê ji layê Wezareta Bajarvaniyê û layenên peywendîdar ve bihête danan û dest bi wergirtina muamelên xwedan xaniyên zêdegavî bihête kirin. Û li 27 Şubata ev sala Wezareta Bajarvaniyê ragihand bû ku ew yasa ketiye di barê cêbecêkirinê de. Di sinorê parêzgeha Duhokê de li gorî zanyariyên Badînan Mîdya ji cêgirê parêzgarî wergirtîn kariyê bo encamdana wê proseyê dihête kirin û li demekî nêzîk dê muamelên welatiyan ji layê başêrveniyê ve hêne wergirtin. Yasayeka nû ya pêderketî yasa jimare sê 2019 amadekariyê hatîne kirin. Vê domayekê emrê hatî an jî ki rênimayê hatîn bo pêkînana lijna ser astê ku dibêjin parêzgeha Duhokê lijneka hatiye pêkînan û ser astê hemî qeza jî ew lijnê hatîne pêkînan. Formêt yêt ku dibêjin yêt hevpişk an jî yêt wek hev yêt hatîne çêkirin. Bo daxwazkirinê we dîsa bo rêvebirina van muamela. Li van roja ew lijnayê diketîne karî. Çiku ev kare karekî dirêjxayen e. Viya bîtin di mawê sê heyva de 90 roja de ew kesê ku xanekê wesa hey an cihekê wesa hey viya bît çît tomar biketin, daxwaz biketin. Wextê tomar kir çi pê nevê te her wekî min gotiye rêkarê pêdî dê hêne girtine hêne ber û dê ew cihê wî zêdegavî li ser kirî an jî bi zêdegavî hatiye tomar kirin dûf rênimayê dihête tapu kirin. Li gorî yasa hatiye peserkirin, bihayê parçeyên bo xwedan zevî û xaniyên zêdegavî dihêne tapokirin. Bi vî şêweye, ew xaniyên dikevine sinorê gundan de, bihayê her mîtrekê ji 8 bo 10,000 dînara ye û di sinorê senterê nahiyan de, bihayê her mîtrekê ji 10 bo 15,000 dînara ye. Li senter û qeza û parêzgeha jî, bihayê yek mîtra çargoşe dê 15 heta 30,000 dînara bît. Ew biryariya cihê xwe de bo xelkî jî baş e û bo hikmetê jî baş e ku xelk şêt xaniyet xwe bi ser û ber ket. Bes ev ev biryara gel nûke ne gunce di wez'ê darayiyê xelkî de. Çimkî xelkê di wez'ekê berteng de yê darayî we şeş heyva rotibek nîne. Û li dîv dîv vî wextî wez'ê xelkî neyê baş e ku hikmet harîkar bîtin. Pîçekê asankariya biketin, wez'ê xelkî tê bigehîtin. Hikmet xwe ya qeyranê de. Êca alem dê xelkek dê çaşê dî vî wextî vê vê serê hêna tapo kirin. Xwedê xweş biryar e. Heke bêne tapo kirin baş e. Bes bi qîmeteke westa ku alemê pê çêbît bi xwe tapo ket. Ev qet'ê di nav ramoyê ne ne tapo kirî lazim qet'a jî bo tapo ken. Û qîmeta ku wesa ehme ku şêm xwe tapo ken. Eva min ê tapo kirî 9 milyon min girtin vê batanê yê ew ev zêde da min gotê min nevê jî gote bêt bûte te nevê jî bûte çimkî erdê te ser erdê te ve. 9 milyon min kîrê înan min dane pê bê meaşî bê filanî. Her çend amarên duristiyên zevî û xaniyên zêdegavî di sinorê parêzgeha Duhokê de li ber destê me nînin. Belê li gorî amarên Wezareta Bajarvaniyê û Geştûguzarî, zêdetir ji 100,000 hawelatiyan li seranserî Herêma Kurdistanê dê ji vî projeyê û vê biryarê mifadar bin. Metin Mihemed, Badînan Mîdya, Duhok.